Hêviya sala nû, felemez ûlû. Sala 2025 ji bo Kurdan bû saleke ku lêgerînên çareserî û zextên herêmî di heman demê de gihîştin lûtkeyê. Di bin bandora şerên li rojhilata navîn û guherîna hevsengiyên cîhanî de Kurd careke din bûn aktorên herêmê yên sereke. Sala 2025 rewşa her parçeyê Kurdistanê her çi qas ji hev cuda be jî di mijarên giştî de meseleyek bû. Li Bakurê Kurdistanê di bin bandora krîza aborî û nîqaşên li ser pêvajoyeke nû de derbas bû. Tevî zextên siyasî, vîna gel ji bo aştiyeke rûmetdar û çareseriya demokratîk bihêzma. Li herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê jî tevî gefên derve û êrişên li ser binesaziyê revberiya xweser sîstema xwe ya demokratîk parast. Pêwendiyên demokratîk ên bihêzên navneteweyî re û naskirina statûyê bûn mijarên sereke. Hevdîtinên bi hikûmeta Şamê re jî wek ji mijarên herî girîng bû ku di tevahiya salê de hat nîqaşkirin. Li Başûrê Kurdistanê pirsgirêkên navxweyî yên di navbera partiyan de û pêwendiyên bi Bexdayê re berdewam kirin. Parastina Statuya Federal li hemberî destwerdanên herêmê di Rojavê de bû. Li gel vê, avanekirina hikûmetê hêviyên gelên ji bo partiyên siyasî bidawî kir. Li Rojhilatê Kurdistanê piştî serhildanên jin jiyan azadî, tevgera civakî ket qonaqeke nû ya rêxistinbûnê. Kurd li vê derê bûn pêşengên guherîna demokratîk li seranserê Îranê. Banga rêberê gelê Kurd Abdullah Öcalan ji bo aştî û civaka demokratîk di sala 2025 de wekî rênîşandêrekî hat dîtin. Ev bank ne tenê ji bo aliyekê, ji bo hemû pêkhateyên Rojhilata Navîn hat kirin. Vê bankê di nava civakê de daxwaza ji bo diyalogê zêde kir. û bû yek ji hêviyên herî mezin. Bi taybetî gelê Kurd bi paradigmaya neteweya demokratîk fikra ku dikarin bi gelê din re Tirk, Ereb, Asûr, Ermen û herwekî din dibin banekê demokratîk de bijîn zêdetir kir. Ev bank bû sedem ku dewletên herêmî neçar bimînin polîtîkayên xwe yên şer ji nû ve binirxînin, herçend gavên pratîkî hînkên ben jî em dikarin bêjin ku vê bankê siyaseta herêmê ji nû ve diyar kir. Ji bo ku Kurd di siyaseta Rojhilata Navîn de bibin xwedî hêzeke stratejîk û di sala 2026 de divê destkeftiyên xwe biparêzin. Ji bo vê jî yek ji xalên herî girîng yekîtiya neteweyî ye. Pêwîst e ku Kurd di navbera xwe de li ser stratejiyeke hevpar a neteweyî li hev bikin. Nakokiyên navxweyî destê dijberan bihêz dike. Ji bo vê pêwîstî bi dîplomasiya piralî heye. Divê Kurd ne tenê bihêzên mezin re, lê bi gelên herêmî û saziyên sivîl ên navneteweyî re jî têkiliyên xwe xurt bikin. Bêguman, ev bêyî hêza aborî û xwerêveriyê nabe. Sala 2026 avakirina aboriyeke serbixwe û xurt wê Kurdan li hemberî dorpêçan biparêze. Vê yekê bi pêşxistina modela neteweya demokratîk li Rojava û Bakur dikare bibe mînakek ji bo çareserkirina krîzên li Sûriye û Iraqê. Weke encam em dikarin bêjin ku sala 2025 nîşan da ku Kurd êdî naxwazin bibin mexdûrên dîrokê, lê dixwazin bibin avakarên pêşerojê. Heke di sala 2026 de bi hişmendiyeke neteweyî û bi rêbazên demokratîk tev bigerin, wê statuya Kurdan li herêmê bi awayeke qanûnî û siyasî bêhtir bê qebûl kirin. Rêberê gelê Kurd Abdullah Öcalan bi banga aştî û civaka demokratîk bingeha vê danî. Êdî dimîne ku tevgerên Kurdistanî li ser vê bingehî têkoşînê mezin bikin. Şert îro li gel Kurdanin ku bikaribin dawîlên heqiya li wan têkirin bînin. Bi hêviya ku sala 2026 bibe sala aştî, wekevî û azadiyê, ji niha ve sersala we pîroz be.